Ji dema ku rejîma Sûriyê Rojavayê Kurdistanê radestî peyedê baskê PKK li Sûriyê kir, kuştin û revandina çalakvan û siyasetmedaran, binpêkirinin dermafên mirovan de, revandin û leşkerkirina zarokan berdewam in. û ji bilî van kiryar û binpêkirinan jî rêveberiya peyedê roj bi roj jiyana xelkê astengtir dike û xelkê bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê di rewşeke xizmetguzariya xerab de dijîn. Ev çend hefte ne û bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê di krizeke avê de derbas dibe. Ava vexwarinê di rêya sê jêdera şereker re digihe bajarê Qamişlo û ev jêder jî ev in. Westgeha El Hilaliyê li Rojavayê Qamişlo nêzîkî gundê Navkorê, westgeha Ewêca nêzîkî pêşesaziya bajêr û westgeha Ceqceq li bakurê Qamişlo. û tevî ku rêxistina xaça sor û heyva sor alîkariyên madî pêşkişî rêveberiya peyedê kirin, ji bo karên çaksaziyê ti westgeha Hilaliyê de û ya ku ji pêncî û yek bîran pêk tê, lê ev çend hefte ne krîza avê li bajarê Qamişlo berdewam e û bi taybet li taxên El Suwês, Hilaliyê, El Westa, taxa Rojavayî, Bilodan, Kornêş, Tayî û Zinûd û xelk neçar e ava tankeran bikire û jiyana xwe bi rêve bibe. û tevî ku ava tangeran nepaqij e û nirxê xwe giran e. Ji alîkî din ve welatî giliyan ji rêjeya kalîsyomê ya bilind di avê de dikin ku berê rêjeya kalîsyom di her litereke avê de ne zêdetirî 100 mîlî bû û niha jî bûye zêdetirî 305 mîlî di her literekê de. û ev yek jî ne baş e ji bo tenduristiya mirovan û yek ji sedemên nexweşiya gurçikan e. Rêveberiya peyedê ev 5 salin soza nûkirina tora belavkirina avê li bajarê Qamişlo dide. Lê rewşa avê li bajarê Qamişlo her ku diçe xerabtir dibe. Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê kiryarên peyedê bûne sedema zêdebûna pêla koçberî ye û bi vê yekê guhertina demografî li Rojavayê Kurdistanê li gorî rêkeftinên ewlehî di navbera PKK û rejîma Sûrî de tê durustkirin.